Pêşengehê li we hemiyan, li hemî malbatê cangoran, li hemî malbatê canfedayan pîroz dikin û di heman demê de. Şehîd namirin. Zêrîn a Kantona Kobanê bi xêrhatina we dikin. Cejna Heştê Azarê di serî de li hunermendê mezin, mîmarên azadiyê, xwedî fikr û felsefaya azad Rêber Apo, li giyanên şehîda, li dayikên şehîda, li hemû jinên tekoşer yê ku bi saya wan em hîro li vê derkê rojên wisa pîroz dikin. Ji xwe ku dixwazî civakeke nas bikî, dibê tu di destpêkê de çanda wê civakê lêkolîn bikî û bişopînî. Huner, Hîn lêkolîner hunerê weke nan û av bi nav dikin. Ji xwe gelek xebatên çandî di Kobanê de hatin çêkirin. Festîvalên şano, yên hunerî, yên wêje, şevbêrkên hunerî hatin çêkirin. Ji xwe jina ku nikanbû xwe di mal de îfade bikira, hîro bi rîşa xwe, êşa xwe û êşa civaka xwe dirê tabloyên xwe re îfade dike. Wekî sozê xwe kiribû yek heva Zeynep diçûy tu te.